Êvara we hemiyan xweş, we silav dikim ji dil û can. Îro dîsa xwarineka nû, xwarineka kurdî, xwarineka taybet, xwarinaka dawetan. Li dawetan, li cemaetan, li malê mezinan berê ew xwarin dihate çêkirin. Xwarina ez dibîm fasulî. Fasulî bi goştê berxan fasulî di bera pirinc yanî ew riz riz rizî me çêkiriye di bera di ber de di ber xwarina fasulî re tim û tim pîvaza sor û lîmon cî heye û dibînin îsot îsot cî heye îsot îsot em gelek tûj in îsot hene û Hinekî nanê sêle dibere hê kî bixwaze nanê sêlê hê dewc heye. Ez dixwazim hinek bo xanimê kurdan tiştekî bêjim. Taybet bo xanimê kurdan ew ê ku malan îdare dikin, malê xwe famîlyê kurdan îdare dikin. Ew çend cara çûma malê çend dost û hevalê xwe û ev Pirincê ev birinc ev dibe pîlaw yanî dibe xwarin normal xwarin tu ber fasûlya re yanî tu ber şorba hûn çi bikin. Yek çî ev heye riz yek çî ev riz heye hûn dibînin riz pirinca min çiqas xweş e hevdê ber dide li hev de nazeliqe nebûye weke paste û yek çî ev ev heye û ev ez çûme çend malan Ev xwarin çêkirine, ev dikin ev xwarin. Ev ne, ev nabe xwarina ber fasulî, anê ber baqile. Ev şîranî, li vê şîranî çê dibe. Şîraniya ewa ku şekir û şîr dibê, bi tirkî dibin sûtlaç. Yanê ha bi almanî jî heye. Û yan jî ev dibe dolmik. Pê dolmeyê xwe çêkin, pê sarme, hinek dibin aprak. Ev bo aprak û Dolmek pê çêdibin bi vê pirincê, bi vê yanê bi vê rizê. Ev riza nabe xwarina ber ber fasulî. Ha birinc birinc ev e yanê birinc fasulî ev çi dibên ha mêzekin çiqas heba wê gir e yanê ew parçe nebûye. Heba wê jî mezin e. Ha ev heba riz e, heba birincê. Wek min bawer dikim min her tişt rast got, biro kesê min neqehre. Ez xwe ne aşvanim lê ez tiştê rast tînim ziman. Yanî ji ber ku hinek têk nizanin biro birinc ev e yanî riz ev e. Û ez ê niha ji we re berê berê stanekê bêjim paşê dest bi xwarinê bikim. Bo. Tu gula li gundê we ye yak wek te lê tune ye. Tu gula li gundê we ye yek wek te lê tune ye. Ji bo te ji dûr hatim dilê min te da heye. Ji bo te ji dûr hatim dilê min te da heye. Korodîno de here dora min negere Korodîno de here dora min negere Xortê gundê me pirin keçê me tune ji te ra Xortê gundê me pirin keçê me tune ji te ra. Narim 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 li vî gundî diyarim Narim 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 li vî gundî diyarim Li ser te vîndarim çûna bê te ez nikarim Li ser te vîndarim çûna bê te ez nikarim. Bejna zirav bejna te, çavê xizanan li ser te. Bejna zirav bejna te, çavê xizanan li ser te. Dilê min kir perçe perçe, ma ev ne bes e ji bo te. Dilê min bû perçe perçe, ma ev ne bes e ji bo te. Kuro lawo tu dînî, ma va navran tu nabînî. Kuro lawo tu dînî, ma va navran tu nabînî. Fêsad û nerîn pir in, hêsanî nebînî. Fêsad û nerîn pir in, hêsanî nebînî. Narim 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 li vî gundî diyarim. Narim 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 li vî gundî diyarim. Li ser te vîndarim çûna bê te ez nikarim. Belê zor spas xwişk û birayên Kurd. Hûn dibînîn niha fasulî. Fasulî xelkê me yê başûr gelek bi fasulê hez dike. Ez jî fasulê hez dikim. Lê hinek can û zikê însan pê diêşe lê ew jî xweşikbûna fasulê ye. Yanî gerek hene ku ah hûn dibînin fasulî werin cem mala Ehmed û Um Fatma bixwin. Ha fasulî ev e. Deqekê hûn dibînin rengê wê rengê wê Ev em salçe yanî ava bacana bi xe çêdikin. Gelek tê de aroma heye, tê de tam heye. Yanî ev ê marketan wexta ku em dikirin jî em tînin li mal wî amade dikin, terbiya dikin, çêdikin, dikine firinan gelek hin tişt û biharet dikevnê. Yek. Niha fasulî û niha jî hate he. Û pirinca xwe, pirinc mecbûr yanî riz û fasulî weke xwe û bira ye. Dibînî weke dayik û û bav e. Mecbûr bi hev cem hev hebe. Ha weke min gotî ha xwarin ev e, xwarin ev e. Ha riz e û ev jê we. Rica min li da wexta ku rizê dikin ez can û darim malê dost û hevalan. Û ji vê Dikelîn dikin xarin di ber fasûlye re yan cik tîne. Ev bo hinek dibên sûtlaç, hinek dibê ev dibên şîraniya şîr e, şîr û şekir e zanî ew dibe. Eva ku tarçinê tavên ser gel gelek xweş dibe. Ha almanî dibin milch rice. Almanî dibin milch rice. Ne wisa. Û dibînî A di bera ewa me cihê ye û pîvazê sor, pîvaz Kurd gelê pîvazê hez dikin. Ez caran dibîm hezretî pîvaz. Ez dîsa dibim hevîdar im bi dilê wa bû xwarin. Hevîdar im bi dilê wa bû û ez naxwazim ha ez kevçekî tamê mêze kim û dixwazim. Ha. Hmm. Wexta xaç keliye zik min teweqe nêşe. Gazê nake bixwin çiqas dixwin bixwin. Û hinek tûj jî bûye. Ez dibim dîsa şeva we hemiyan xweş, êvara we hemiyan xweş, bila heçî bi dilê we be înşellah. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî miletê Kurd.